Li aliyekê bihabûna elektrîkê û li aliyekê jî bihabûna sotemeniyê welatiyan dixe tengasiyê û her ku diçe zamên nû tên ser bihayan. Welatî jî hember van bihabûnan bertek nîşan didin û çalakiyên protestoyan li dar dixin. Bihayê sotemeniyê di nava hefteyekê de ji 13 lîreyî derket ser 16 lîreyî. Xalên ku sotemeniyê difiroşin jî balê dikêşin ku piştî bihabûna sotemeniyê wesayît jî êdî weke berê sotemenî nastînin. Firoşkarê sotemeniyê Hemîd Qiliç dibêje hêza danûstanê ya welatiyan gelek daketiye û êdî weke berê sotemenî nayê firoştin. 24 saet de me LPG mesela 2500 3000 lître dihat firotanê ana 1000 lître jî nayê firotanê. Pir kêm bûye, mazot jî pir kêm bûye. Milet nikare mesela mazotê pê bistîne. Em da mesela petrol jî artıq da bi deyn nade miletê mesela. Pirekî axa ew bûye. Depokî dolmîşê bûye milyar û milyar û 300 hezar. Hezar û 1500 me difirot. Ana 500 hezar jî em nikarin bifiroşin. 5 lître jî mesela nayê firotanê. Yanî milet da nikare bistîne mesela. Erebe jî kêm bûye. Zêde zêde erebe najî. Berê 400 500 hezar dihat li vê mesela ana ana ew jî nayê. Royê sed heb erebe ya tê ya nayê. Hember bilindbûna bihayê sotemeniyê ajokarên serwîsên veguhestina xwendekaran jî bi gilîne ku êdî bihayê sotemeniyê hatiye wê astê nekaribin kar bikin. Ajokarên ku bo gundên Sûra Diyarbekirê veguhestina xwendekaran dikin, bi çalakiyekê bihayê sotemeniyê protesto kirin û mifteyên wesayîtên xwe avêtin erdê. Bi Xwedê gidişat nexweş e û wextê me başlamiş kir yanî pênc û nîv, 5700 bû, îro ji we 16 ye û em yanî xilas nakin ji bo xatirê van sebiyan qatlamiş be heta derkê yanî dibe ya piça kemiye dayanmiş yanî em jî pir îro sibe ew keme mecbûr da dev jê berdin îca dewleta me ka sebiyê xwe artıq tîre dixweyîne çawa dikese yanî em nikare da zî aşmîş qewlê ew gava çare aca dewlet e û çara wî çizmîş bike ka başqa bibe tişkî dibe müteahhit jî dibe nikarim wextê ez ketime yê halê mesela ez piya yê ketime yê nikarim ji kîsê xwe bidim û çara serê xwe mecbûr mêzek aca dewlet destê xwe bavêje vî hewa kî bike yoksa wela gidişat xweş nine birêm. Par em dihatin lîtera mazotê 6.5 bû. Îsal way çiye 15 û nîva 16. Em mexdûr in, em nikarin bişoxilînin. Berê me depoya xwe tije dikir, ana bi 100 milyonî dikinê, ew jî gidiş gelşa me şo 100 milyonê me dere. Yanî em bi zirarê dişoxilin ana. Ja berê gotin kî sinavê geda henin, ji bo sinava em hatin, sinav qediyanin em naxwazin da em werin, em bi zirarê nikarin bişoxilin. Em dixwazin dewlet ji me re çarekî bibîne. Ajokar radigihînin ku eger rewş wisa bidome, ew ê dest bi grevê bikin û êdî dê karê xwe yê veguhestina xwendekaran bidin rawestandin ku eger biçin grevê jî dê li 70 gundên navçeya Sûrê 2500 xwendekar ji mafê xwe yê perwerdehiyê bêpar bimînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.